Di vî klîba me yê şeşa de çawa ku temaşevan jî sêr dikin fotrafê min û birayê min ê dengbêj Fexredîn Bilûrvan gelekî tiştê muzîkê ew ji me hîn bûye gelekî jî ez ji wî hîn bûme. Em ê niha hinekî dengî wî kilama ku dengbêjê me yê mezin şagirtê bavê min Resûlê Rehmetî dibê Evdal jî hinekî ji dengê Fexredîn guhdarî kirin û ez ê ji we re dîsa du sê heb meqamê bilûrê lêxim. Ma niha Fexredîn guhdarî dike. Tamam. Rehma Xwedê dengbêjê me yê mezin Reso be. Fexredîn, xwarziyê me Mihemedê gundê Beyro, Elxenî, rehmetiyê Reso dixin bîra meriv. Canê canê. Canê canê me du sê bend ji dengbêj Fexredîn an jî stranbêj kesê ku kilamê dengbêja bêje bi rastî ew stranbêj e. Dengbêj bi kêmasî en a en hindik gere hezar kilamê wî hebe. Îro di welatê me Serhedê de dostê min birêz mamoste Zahir ew maye di pey dengbêja re stîlekî wî yê taybetî bi xasî wî heye. Îja ê îro ku dibêjin di ragihandinê kurdî de tev stranbêj in, hinek wan kelîmebêj in, ê navê wan kirine dengbêj. Xwedê silametiyê bide. Golik jî digot serê xwe di kendala didin didibên em ga ne yanî ez aniha Bilûrê, bilûrê rind hebin, bi rastî wan bilûrvanê me yê kevin dikarin têxin bîra mirov wek Behro, wek Apê Xalid, wek Şemsedîn lê ne mana wê ev e ku ez bilûrvan im. Yanî em vî çandanê berdewam bikin lê ez jê fehm dikim, ez çand û kultura kurdî fehm dikim, ez ji helbestê bi çar pênc zimana helbest dinivîsînim, bi zimanê hela ne yê dayika xwe jî wek zimanê erebî, wek ê farisî, ku ez di bexşê şerqî de edebiyatzan im. Gerek min wek di Qilîba pênca de jî gotibû, mijûliyê me di van qilîba de wasta bilûrê gij berdewamiya hev in, gij netîca mentiqî ye, qiyasa mentiqî lew ku ewan seydayê me yê ku dersê me dan ilmê mentiqê, dikarim bêjim hinekî ji wan e. Ez di alema Îslamê de jî geriyam, lew ez midekî dirêj li Îranê jî mam ku di felsefe û mentiqê de pir pêşketî ne. Îro cîhan dibîne Îran çi dike. Lê bi tevî wê qasê dikarim bêjim ku lo ku mentiqzanê alimê wek Mele Sedredîn, wek sedeyê min ê Mele Sedredîn, wek sedeyê Mele Mihedînê Hewêlî di mentiq û îbareyê ereb de, di gramatîka erebî de, nehw û serf û mentiq de bi rastî bêemsal bûn. Îja mijûliyê me giş girêdayî bi hev an e, giş netîca istiqraiya mentiqê ye a Aristotalîs ku muderis bi wî bi wê ewkê qiyasê mentiqî bi şeklê ewil û şeklê sanî, şeklê salis, şeklê rabi mijûliyê min giş girêdayî bi hev an e. Lew ez dibêjim gerek hunermend ji hev hez bikin, mela ji hev hez bikin, dengbêj ji hev hez bikin. Beşê civakê ku wextê gij hevdu hez kirin, ev kîn û nefret û hesûdî nav me de rabû, em dikarin welatê xwe ava bikin, em jî mîna miletê din ê dinyayê bibin dewlet, 40 milyon ew jî çend sal e hê dibin 40 milyon, belkî niha ji 50 jî derbas bû, zencî Afrîkayê bûne dewlet, hê miletê me ji sebeb vî kîn û hesûdî û nefretê bi rastî em hê kole mane. Hê hebûna me nayê qebûlkirinê ji terefê îstimar û îstismar û dîktatorê ku welatê me îstimar dikin. Elbete bê şubhe, bê guna meriv em ne li zidê miletan e. Wek ku ji fikra me yê îslamî jî tê, Înemel mîminûne îxwe, ê ku bi rastî îman anîne gi birayê hev in. Lê evan dewletê ku welatê me perçe kirine eleqa wan û dîn û îman û îslamê bi hev tune ye. Gij mewqî ye, dolar e. Ja maalesef gelekî beşê civaka me jî bi taybetî hunermend jî xira bûne. Evan sîstemê dijmin gelekî beşê civaka me jî xirab kiriye.